ایرو سروک نێçîrvan Barzanî لەگەڵ Recep Tayyîp Erdogan Serokkomarê Tirkiye dicive û li ser pêvajoya aşîtiyê hinardekirina petrola Kurdistanê û rewşa Sûriyê herwiha navçê got û bêjê dikin. Serok nêçîrvan Barzanî di foruma dîplomasiyê ya Antalyayê da Erdogan dibîne û biryar e hel li wir ligal Ahmed Şar Serokê Sûriye û serok û berpirsên pilebilindên cîhanê jî hevdîtinê pêk bîne. Foruma dîplomasî ya Antalya belav kiriye Serokê Herêma Kurdistanê mêvanê foruma dîplomasiyê ya Antalyayê. Forum îro li bajarê Antalya Tirkiye dest pê kiriye û sê rojan jî berdewam dike. Vegeryana dîplomasiyê di cîhaneke dabeşbûyî de navnîşana çardemîn korbenda Antalyayê di korbendê da dê hewl bêdayîn biryar bi dest bêne handan ji bo di vê serdema alôz de dîplomasî karê xwe bike rê li zimanê tundûtîjî û alôziyan û şerran jî bigire. Ava cara sêmîn Serokê Herêma Kurdistanê bi fermîn beşdarî wê korbendê dibe. Wezareta Derve Tirkiye wê korbendê rêk dixe û Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyîp Erdogan serok û serkirdeyên welatan tê de beşdar dibin. Wezîrê Derve Iraqê Hakan Fîdan jî beşdarî forumê ye.